Pêşilkarî beramber rojnamevana di zêdebûnê de ne. Mixabin. Li sala 1898 ê anku beriya 119 salan Mêqdad Midhet Bedirxan li derveyî Kurdistanê yekem rojnameya Kurdistanî derêxist û bi navê Rojnamegeriya Kurdî dana. Ev ew bi vê helkeftê û dîsan bi helkefta 19 saliya damezrandina Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê, Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê li Leqa Duhok bi amadebûna Wezîrê Rewşenbîrî û Neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê rabûn bi gêrana ahengekê bo hejmareke rojnamevanên Duhokê. Xalid Doskî Wezîrê Rewşenbîrî û Lawan bi helkefta borîna 119 saliya rojnamegeriya Kurdistanê dibêjit ku yekem xebata medenî beriya 119 salan hatiye kirin û dîsan behsa rolê rojnamevanan di şerê dijî DAIŞ de kir. Dilber dilber a dilber Serkanê ez û tone Bi xweda mejda ser û. Destpêkê ez pîrozbayî li hemî rojnamevanên Kurdistanê dikim hilkefta 119emîn saliya de rojnamegeriya Kurdî ku berî 119 salan çêm bêjim yekem pêngava xebata medenî an jî pêngavên destpêkiyên xebata medenî di civakê Kurdistanê de dest pê kir. و ew pêngave evro geleka berfireh bûy, evro bi sedan kenalên ragihandinê li ser taserê Kurdistanê hene û rojnamevanên me wek pîşeyê xwe, wek karê xwe rojnamevanî erkeke gelek giran cêbicê dikin. Xova Azad Hemed Emîn Neqîbê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê pîrozbahî li tevayê rojnamevanên Duhokê û dîsan behsa rolê mîdya Kurdî kir û herwisa ew jî dîna ber çav pêtivî hikûmeta herêmê kar bike ji bo dabeşkirina parçên erdî bi ser rojnamevanan. Bêguman لە لە ڕێگای ئێوەوە من پیرۆزبایی لە هەموو ئەندامان بە تایبەتی لە دەڤەری دهۆک بادینان دەکەم. ئەمڕۆ 119 ساڵی ڕۆژنامەگەری کوردیە و 19 ساڵی دامەزراندنی سەندیکای ڕۆژنامەنووسانی کوردستانە. ئێمە لە ماوەی ڕابردوودا بێگومان مێدیا ڕۆڵێکی دیاری بینی لە گەیاندنی مەعلومە بە تایبەتی لە بەرەکانی شەڕ بۆ هێزی پێشمەرگە. Rojnamevanek jî dibêje cihê dilxweşî ye ku îro ew rojnamevanên birîndar di vê helkeftê de bihêne xelatkirin û gotî pêtivî ye bitir giringî bidene rojnamevanan û mafên wan nehêne xwarin. Derkeftina yekemîn rojnameya Kurdî Rojnama Kurdistan sala 1898 li Qahîre cihê dilxweşiyê ye em evroke vê bîreweriyê sax dikeyne ve. Rojnamevanê hatine birîndarkirin di şerê dijî terorê de hatine xelatkirin cihê dilxweşiyê ye. Li dimayê jî xelat bi ser wan rojnamevanan hatine dabeşkirin yên ku di şerê dijî DAIŞ de hatine birîndarkirin. Ekrem Derwêş, Kanalê Badînan Sat, Duhok.